Ez Kaptên Aid Ebdê Reîsê Lijna Munezim li Mucemea Helêq ya Dewriyata û Mudîrê Medresa Aryan a Zaroka li Mucemea Helêq. Ez berî her tiştî ez bi xêrhatina wekaleta ANHA dikim ku îro ew jî di nav me de ya wê programê me şopênê em bi rastî spasîke germ ji war dişên em dibêjin ewa ser çava hûn hatin. Berî her tiştî em Mucemea Helêq bi rastî wextê ava bû. Me xwest em tiştekî xweş bikine mentiqê de, em tiştekî haleke îctîmaiya nû çê bikin, em mentiqa me biçikî mentiqeke dûrî riyada bû, belkî nêzîk bû bes riyada biçikî fetreke xwert jê xwe bû. Wextê ev mucemea çê bû, me programekî xwe danî bi rastî. Ew programê me çilo bû, em dewriya gunda çêkin ji bo em gundê xwe piçikî pêş xin. Ya di duwa em dewrîkê ser mistewa mestir çêkin, em wa jî tevlî gunda kin. Ew dewrî me bi navê Butûleta Newrozê çêkir. Ya dî butûleta sêya Butûlet Wefa Şuheda Rojava bi rastî ew şehîdê ku dihêlin îro em ser lingê xwe bisekinin. Me xwest em jî çisçekî ji wan re cizekî vegerênin. Em ê vegerin ser butûleta Newrozê. Bi rastî butûleta Newrozê me xwest em Newrozeke dî li mintîqa xwe çêkin bi rengekî dî. Her yekê bi rengê xwe em bi rengê riyadî ya wextê em dişixulin me xwest em riyadiyê xwe, xort û keçê xwe, zarokê xwe em bi rengê riyada bigihîne hevdû, em wa pêşxin riyadiyen, em riyada mintîqa xwe, zarokê xwe em pêşxin. Bi rastî em ew rîsala me digotî berî salekê teban em belişîne. Ew rîsala me digotî bi rastî em îro digihin em digihişna wê rîsalê. Ew rîsala ku xayeta wê hevaltî bû, dostanî bû, tesamih bû, aştiyane bû. Îro wextê em sih gundî, 40 gundî, 50 gundî lev digihin hevdû, 50 ferîqî, 50 tîma bi rastî em dibînin haleka îctîmaiya gelekî xwert. 5000 însan li hev digihine hevdû bi hejêkirin, biratî, bi dostanî wilo lev digihine hevdû wilo derdikevin jî. Em îro ez dibînim ev zarokê me gotên kêf û xweş xweşî em bi rastî xayeta me ev zarokê herin ev zarokê me bi erda xwe ve werine girêdan ev zarokê me nefikirin rojeke dî ji xeyrî erda me herne dereke dî lîno ev xweşiya ha wextê dibînin bi rastî ji gelek tiştê ji derve xweştir e. Em careke dî spasiya we dikin em dibêjin hûn bi xêr hatin û em soz didin ku em Bihêlin zarokê me û xort û keçê me werine girêdan bi erda xwe ve heta ew soza me em karibin pêk bênin. يبحث له ويكسب احتمال ان شاء الله حظ قاع شوان وهو محمد. كرة ملعوبة الآن عرضية ولكن بعد ذلك إلى خارج أرضية إلى الركلة المهاجم.